Ez xulamê hezre ez kerem ke misade bike. Cewaba xwe nestandiye mileta kesên eyb e. Wexta 2011 û îro îşî DAIŞ ser ser Îslamê derket miletê Kurd 12,000 şervanê me Rojavayê Kurdistanê şehîd ket ji bo Îslamê DAIŞ derket û li bin ket. Ez dixwazim pirsa vê ji te bikim kerem ke. Min Tamam. Vegat serî de DAIŞ ne orguta Îslamê bû. Tamam. DAIŞê ser navê Îslamê ti xebatek nekiriye. Ser navê Amerîka dikir. DAIŞ orguta İsrail e. Ya Amerîka ye. Amerîka ma de nedibin kontrola Amerîka de. Ev sih 40 sal nedibin kontrola Amerîka de. Yani ew dibin kontrola Amerîka de. Dewletê ku hebûn Amerîka wa tune kir li wê derê. Mesela berê Saddam li wê de bû. Amerîka hat otorîta Saddam hilweşand û ew bû otorîta. Otorîta Iraqê kire destê xwe de. Ana di Iraqê de kî li wir e? Amerîka di wir de ye. Di Sûrî de kî li wir e? Yanî li Rojhilata Navîn tevî jî di bin dagirkeriya Amerîka de ye. Ê dereke ku Amerîka lê bê. Çawa wê orguteke îslamî dijî dijî Amerîka mimkun e ku derkeve? Na. Ê piştî ku yek derketiye naxwe zanibe ku ne heqîqî îslam e. Di bin kontrola Amerîka de ye. Amerîka hinek zilamê xwe perwerde, eğîtîmek dawa ku hûn ê xwe kine rengê îslamê de û di rengê îslamê hûn ê çin zulmê li însana bikin, li kurmanca jî bikin, ereba jî bikin, êzîdiya jî bikin, misilmana jî bikin, li ê kafir jî bikin, herin zulmê wa bikin. Deqena dinya alem wî de ez jî ez ê medyaya xwe de ez ê propaganda bikim, ez ê bê ha wela îslam halo ye û DAIŞ halo dike, deqena ji îslamê nefret bikin. Îdî cehilê weke te jî bawer dikin bê qey ev îslam e. Ev ne îslam e, ha îslam ev e. Di vê Quranê de divê zulmê li ti kesî nekin. Di vê Quranê de divê herbê bikin, bi kê re herbê bikin? Kafirê ku herba we dikin, hûn ê herbê bar bikin. Sûretê Beqere here ayeta 190 bêje, bixwîne, divê di riya Allah Teala de şer bikin. Di riya Amerîka û tağûta de şer nekin. Û şer bikin bi wayê ku şerê we dikin. Ê ku şerê we dikin hûn şerê wa bikin. Kê şerê me kin em ê şerê wa kin. Ê îro ê ku şerê misilmana dike kî ye? Amerîka, Îsraîl, Ewropayê û NATO ye. Ev şerê me dikin. Divê heke ku DAIŞ orguta Îslamê bane wê berê xwe dabane Amerîka û Îsraîl. Çima bi Amerîka û Îsraîl re herbê nake? Çima tê bi kurmanciyê re ben re herb bike? Ama ji vê jî fêm bike ku ne orguta Îslamê ye. Ev yek. Ya duwan DAIŞê Ma çawa ku di rojekê de dewletek ava kir û Amerîka li wir e, ha dera ku Amerîka lê ye. Ew sîleh ji ku dê anîn? Ew êtîm û perwerde li ku dê dîtin? Ma di binê erdê de weke mişka derketin. Ê piştî ku dera ku Amerîka lê hakim e û orgutek derkeve dewletekê ava bike zanibe ku ya Amerîka ye, bi navê Amerîka ye. Tamam. Wî de Amerîka ew orgut Musaletî ser kurmanca kir ku hin zulmê li kurmanca bikin. Piştî ku zulm li kurmanca kirin, Kobanê xilas kirin, serobino kirin, êdî hêz nû Amerîka wayî kurmanc nû ku ez ê sîlaha dima we arî we kim li DAIŞê xin. Ê kuro DAIŞê hê ku nehatî vir, hê derneketî bila te mudaxele kiribana, te nehiştibana. Tî di vir de bûyî, tî di nav me de bûyî. Hê DAIŞ derneketî, dewlet ava nekirî bila te nehiştana. Heke bira rast e, tu vir radikê. Hê ku nehatî Kobanê, Koban xira nekirî bila te di nîvê rê de teyarê xwe bi filanê xwe îmkanat û teknolojiya te hebû, te di nîvê rê de te wa tune kiribane. Piştî ku hatin Koban xilas kirin, xira kirin, hê ji nû êdî dibê wala ez ê êm we ji DAIŞ'ê xilas kim. Yaw dewletê ku ev 100 sal in li piyana Amerîka tê wa dewleta di rojekê de serobino dike, çima êdî nikarê bi îşî dê. Ku îşî di ne zilamê wê bana, wê ew jî îşê 24 saeta bû. Ê çima 14 15 sal in DAIŞ tune nekiriye? Ê zilamê wê ye, ekîba wê ye, proja wê ye. Wê çima proja xwe pûç derxê îptal bike? Ew ehmeq in û fehm bikin ji xwe re. Amerîka ji ka hêdî. Amerîka ji Saddam re got ku bikeve Kuweytê de. Sîlah danê ku bikeve Kuweytê de. Hayra gava kete Kuweytê de Amerîka hat. Wey Saddam çima diketiye Kuweytê de? Got ey miletê Kuweytê got ez ê we Saddam xilas kim. Hat Saddam ji Kuweytê derxist, Kuweytiya ehmeq bûn, got ya got mezin Amerîka çiqa qenc û baş bû, got em ji Saddam xilas kirin. Ê êdî Amerîka ji hingî ve ev sih sal in petrola Kuweytê, dewleta Kuweytê hemîkî ji xwe re dibe. Xeyra, Amerîka sîleh dana dîsa sal dana Saddam, kîmyasal dana Saddam, got here kurmanca bikuje. Li Helepçê li vir û dera dinê bi milyona kurmanc kuştin. Heta ku kurmanca jê nefret kir. Zulm li miletê xwe jî kir, ne li kurmanca tenê, li ereba jî dikir. Zulm kir, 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 kir bi destûra kê, bi sîlahê kê, bi yê Amerîka. Heta ku miletê Saddam û kurmanc tev bûne neyarê Saddam jî aciz bûn ya ku bila yek were me ji vî Saddamî xilas bike. Amerîka ku bisekine ez ê werim. Ku meraq nekin ez ê werim edaletê, huzûrê, demokrasiyê. Ez ê edaletê ên me ji were. Ez ê we ji vî Saddamê zalim û rast e Saddam zalim jî bû. Ama zalimê kê bû? Bi destê kê zilm dikir? Bi destê Amerîka, bi sîlahê Amerîka. Fabrîka sîlaha destê Saddam de nebû. Ew kîmyasal ji ku dê anî? Ew kîmyasal ji ku dê anî? Ma ne Amerîka danê de. Got here kurmanca pê bikuje. Got Amerîka heke dostê kurmanca bana, yê got bana ey Saddam ez yek fişekekê, yek çiftekê jî nadime te. Çi lewra tu bi va sîlahê min tu çê kurmanca dikujê. Wala ez nadime te. Ê di dayê dayê de dayê de digot her kurmanca bikuje. Ê nexwe ey kurmancin û neyarê we yê ewil mezin sereka Amerîka ye. Lewra bi sîlahê Amerîka tu dikuştî. Dayê de ji Amerîka adiz be çima tu ji Amerîka adiz nabî? Yani yek sîlahê bide yekî bê here wî bikuja. Ne divê got tu ji her dua adiz bibê. Ê got tê tetikçi ya. Tu ji wî jî adiz bibê û yê got sîlah daye wî eğîtîma sîlaha daye wî ewil ji xwe neyarê te mezin ew e. Got sîlah nedavanê de ji ber xwe nikarîbû. Nizanîbû sîlaha bişixulênê, sîlah nas nedikirin. Ê nexwe ewil gere tu ji wî adiz bibê. Êdî got wela ez ê we xilas kim ji Saddam. Kurmanca got ser çava got were em ê alî te kin, em ê rê ji te re vekin. Wan miletê dî jî got were. Êdî Amerîka ji wextê got Saddam daye erdê. Ji xwe Saddam zalim bû. Hezarqatê zulma Saddam li Iraqê nekir. Du milyon, sê milyon, çar milyon însan li Iraqê nehate kuştin. Tiştan ku Saddam di 40 salî de nekiribû, wî di salekê de kir. Çima hûn fêm nakin? Wî dî mineta xwe, mineta xwe jî kire stûyê peşmerga de, kurmancî Iraqê Celal Talebanî û Mesûd Barzanî mineteke xwe kire stûyê wa de, got mêzena min Saddam da erdê, min we ji Saddam xilas kir, ka êdî petrola xwe bidine min. Wî dî ana petrola peşmerga, petrola Kurdistana Iraqê hemû ji kê re diçe? Ji Amerîka re çê. Rabû aram ka musade bikin ha neştexla. Rabû Amerîka tamî jî Amerîka ji vê dê kar dît. Ji vê proja xwe, ji vê şeytaniya xwe, ji vê pîlana xwe kar dît. Rabû got ez çi bikim? Got ez ê li Sûrî jî orgutekê çêkim bi navê Îslamê. Ez ê bişên musaletî ser kurmanca bikim. Rabû çê kir, perwerde eğîtîm kir û di şevekê de weke ku dobelan derdikevin, di şevekê de hema derket û û dewletek Dewletul Îslamiye beyne Şam wel Iraq. Ev çi zû dewlet ava kir? Ma ev çilo çêbû? Ma bû çîroka pîrê? Ma bû kurê pîrê ev çilo çêbû weke mesela çîrokê, kurê çîrokê. Hema di rojekê de Daiş derket û dewlet ava kir. Rabû çû li wê dirê bi ser Mûsilê de girt, bi ser Kobanê de girt, bi ser Wêdradiyê de girt, bi ser wir de girt, bi ser wir de girt, hemû bi tank û top û sîlahê Amerîka û beytîma Amerîka. Rabû kurmanc betilandin, kurmanc kuştin, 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 bajarê wa serûbino kir, ê ji nû Amerîka got ev çi li wan de diqewimê? Ev çi bû ya? Gelî kurmanca çi bû dengê we tê? Wala orgutek hatiye ser serê me. Ne ne meraq nekin. Guazê ê mojê xilas kin. Rabû sîlah çend sîlah dane destê YPG, PKK û YPJ û de herin li DAIŞ'ê bixin ez jî li pişta wa. Ê va kurmanca jî aqil ji xwe re ji pêşmerga negirt, aqil ji Kuweytê negirt, bawer kirin got temam got Amerîka dostê me ya. Êdî ka naxwe em ê çi bikin? Amerîka dostê me ye, hat me ji DAIŞ'ê xilas kir û çend sîleh û keleşkov kirine destê me de û bi DAIŞ'ê re mucadelê dike alî me, ê ma belaş didê, mirîşkekê didê te peyre beranekî gakî ji te distênê. Mirîşk da te, gava Amerîka û kafira û Îsraîl mirîşk dane te, zanibe ku gayê te çi we. Ne qaza te, eloka te, gayê te çi we. Zanibe ku wê gayê te yê cuh ji te distênê. Ê Amerîka di sîleh dane we. Got herin bi DAIŞ'ê re şer bikin. Ê êdî ka êdî heqê min. Heqê te çi ye? Got hûn ê êdî petrolê bidine min. Ana êdî petrola Kurdistana Sûrî jî hemû ji Amerîka re û Îsraîl re diçê. Û hewalaniyê xwe, balefîrgehê xwe, metarê xwe li Kobanê jî li vir û dena li Sûrî jî çêkirin. Bê çilo metarê wî li Edene, Încîrlik, li Meraşê, li Tirkî û li Urdunê û li va dewletê NATO'yê ê Ereba heye. Li abû kulman jî kirine girêdayê bi xwe ve. Ha mesele ev e. Çima hûn fêm nakin? Çima hûn leyîstika kafira fêm nakin? Ê? Amerîka çar pênc sal berê Ukrayna jî ne got el pişta te ma wê û Ewropayê got ey Ukrayna got li Rûsya xe. Deqena qeweta Rûsya malûm e Rûsya reqîbê Amerîka ye. Ê Amerîka dixwaze ku ew bi tenê dîkê dinyayê bê. Ew bi tenê axayê dinyayê bê. Rûsya li xwe qebûl nake, Çînê qebûl nake. Rabû pişta Rûsya bi çi şikand? Bi Ukranya. Alîkarî sîlah dane Ukranya, bi hezara bi milyona eskerê Ukranî dane kuştin ji bo berjewendiyê xwe. Aha bi edaleta kafirê ku hûn heyranê wan in. Mirîşkek dane kurmanca û gayê wa petrola wa ji xwe re dibin. Tirkî jî eynî wilo, Urdun jî wilo, Misir jî wilo. Ew aqil ji xwe re bigirin ya. Allah Teala dibê kafir ti carî xêra we naxwazin. Kafir xêra we naxwazin. Qenciya we naxwazin. Kafir neyarê me ne. Erê, welhasil. Erê.